Mulheqekî çêkirin, hinek endam zêde kirin, xistine sih û şeş. Bi rastî em wek partî em lê ne hazir bûn û em ne agahdar jî bûn ji va civatê ku dibin û çi biryar tê de hatine standin heta ser ragihandinê me bihîst. Ême wek Partiya Yekîtiya Demokratî em lê dimeyzên wek emeliyek siyasî ji me re ne gelekî muhim bû û jimarek lê zêde dibe yan kêm bibe lakin xalê wê ê esasî di cihê de mane yek ji we û ev merceiya siyasî ew xwediyê resm siyasat stratejiyê dimêne wek naverok di cihê xwe de dimêne. Di du rêveberiyek ava dibe wek wehdak siyasî îdarî ji herêmê Kurdî re û ya sisiya hêzê leşkerî tev de dibine yek û hêzek tenê di herêmê Kurdî de wê hebî. Wek emeliya siyasî ev cihê xwe de dimane û em wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd Yekîtî ev beriya ji 15 20 sala re em wek nehecek me ye rêbaza me ye em ser dixebitin. Îro ku ev siyaset hatiye tebenîkirin bi rastî serkeftineke ji partiya me re. Û em wek partî em dixwazin roleke me yî xurtayî tê de hebe ji ber ku em bêhtir hazir in jê re û em amade em em bêhtir amade ne ku em karibin em ser erdê bi cî bi cî bikin. Tevlû biryara talî me wek qiyada partiyê me ew biryara talî nestandiye û ka em ê hazir bin yan na. Lê hat û em hazir bûn em ê bi navê Enekesê hazir bin û heker nebû ji bo ev peyman newê herfandin em wek partêk serbixwe em ê hazir bin.